Ava Xabîrî ye ku bi dirêjahiya zêdetir ji 17 kîlometran di nava bajêrê Zaxo de derbas dibît, bê ku bibîte jêderekê temam bo vexwarinê û çandinê. Sereray hebûna vê jêderê dewlemend li vî bajêrî, nêzîkî 500 bîran li sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo hatine kolan. Ji wana 135 bîr bo vexwarinê û evên dîtir bi kar tên bo kiştokalî û Rêveberiya Ava Zaxo jî didite diyarkirin. Ji ber berfirehbûna bajêrî û xwesta zêde li ser avê, ev jimara bîran hatiye kolan ku rojane Zaxo pêdivî bi 128,000 metrên sêcayê avê ye. Egerê wê teb'an çandine, vexwarine, me gelek gerekêt hey dîrin ji projeyê û şebek hêlê serekê de vê em neçar dibîn avê bo dabîn kein heta wê vetir em hemiya bêxine ser projeyê ava Zaxo. Ekîd her projeyek tête dizaynkirin û tesmîmkirin dîf ekenciyê bajêrî û projeya ava Zaxo wek yên zanin yênî 2007 hatî çêkirin û bû mayê 25 sala bes ev zêde bîna geleka zêde ser ekenciyê xelkê Zaxo proje hatibî dizaynkirin bû 300 hezar ev roza xwe em ê behsê 430 hezar ekenciya li Zaxo dikîn. Ev kemiya avê ekîd zêdetirê bî, zayden barê avê bo çî zêde bîye, gelek zêdegavî ser hêlêt avê û berdewamîn em va zêdegaviya ser rakîn. Kesên bispor di vî biyavî de sedemên kêmbûna ava jêrzevî di van du salên dawiyê de vedigerînin bo kêmiya barana û kolana bîran. Sedemê mezin kêm baranî eva du sale baran nehatîn gele tesîr li avê kir. Xaseten çiyayî ew avayê gelek kêm bî û helê wê tê de dikolin av zêde dibilve, kîr dikin. Deştê bîr çi hişik nebîne bes mensûbê çûyî xar. Boriya lê zêde dikin ew mişkîlan hel dibitin. Ekîd tesîrê lê dikir. Xaseten bîrê av vexwarinê. Çunku ew mustemir şûl dikin besê zîraê bes mewsimê havînê ye. Ew sê heyvê di havînê îstîmal dikin. Rojane aveka zor di nava bajêrê Zaxo de derbas dibît bê ku mifa jê bihête wergirtin. Ku bi tenê projek nebît ew jî li sala 2017 hatibûye dirustkirin û di noke de jimara akinciyên vî bajêrî ji 400,000 kesan derbas bûye û xwest li ser avê zêde bûye. Lê li şîna mifa ji ava xwebîrî bihête wergirtin berdewam bîr lê dihêne kolan. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.